Ev dem hemû demê we xweş bin bînerên hêja. Ji bernameya Pirsa Me, Xelata We bi xelekek nû em pêşberî we ne. Di vê xeleka xwe de em ê dîsa li nav kolanên bajarê Qamişlo bigerin. Di vê xelekê de em ê balê bavêjin ser berxwedana dîrokî ya Kobanê. Li gorî wê jî pirtûka ku me amade kirî em ê bi hev re niha nas bikin. Bajarekî bi xaknîgariyeke biçûk çawa dikarî rehêjê barê derdên tevahiya cîhanê? Encex zarokên agir û rojê yên ku ji ava Kobanê vexwarine bersiva vê yekê bidin. Berxwedana Kobanê ya ku di dîroka mirovahiyê de bû xaçareya xêr û şerî, bi destê nivîskar Zeynep ango Cûdî Kobanê bû mijara pirtûka bi navê Tîrêjên Rojê, Şimşala Berbanga Kobanê ye. Ev pirtûka navborî ya nivîskar Cûdî Kobanê di 24 Sibata 2016 de ji çapxaneya Sîmav hatiye weşandin. Pirtûk ji 313 rûpelan pêk tê. Rûpelna têr ku berxwedaniya dîrokî ya zarokên agir û rojê yên ku li hember tarîtiyê bûn mertal û li hember hovîtiya dehakên vî zemanî qêrdan vedibêje. Çawa ku ciwanên Kurdistanê ji her çar aliyên welat bi tevî ciwanên enternasyonalîst seferber bûn, bi hev re serê xwe danîn ser vê xakê û xwîna xwe di yek kaniyê de herikandin, bi nivîseke bedew dixê nava destên me. Ango pirtûk destana Kobanê bi me didê nasîn. Ji danasîna bajarê Kobanê ya dîrokî, xaknîgarî û civakî dest pê dike û xwe berdidê nava ziraviyên berxwedana dîrokî ya Kobanê. Hestên şervanên berxwedêr û awazên hêviyên serkeftinê ku di dilê wan de her tim jiyan dikirin, di nava tîp û hevokan de dike ristek ji bedewiyê. Her wiha jiyana şehîdên ku xwe kirin qurbana hilatina rojê ji bo me vedibêje. Bi awayekî pexşanî û çîrokî û di nava wê de jî hinekî helbestî pirtûk hatiye nivîsandin. Li ser sembola berxwedana Kobanê Arîn Mîrkan wiha nivîskar dibêje, Di şer de dengê hebûna jinan bû. Bi çalakiya xwe ew Zîlan bû. Bi wêrekiya xwe ew Bêrîtan bû. Bi îradeya xwe ew Viyan bû. Bi xweşikiya xwe ew berdewamiya Sarayan bû. Arîn di Rojhilata Navîn de nûbûnek bû. Di Şengalê de zarokek keç bû. Di Kobanê de ew destana fedayîbûnê bû. Ew di her çar parçeyên Kurdistanê de geşbûna agirê berxwedanan bû. Careke din dema we xweş be bînerên hêja. Piştî ku me pirtûka xwe nas kir, em ê niha pirsa xwe ya vê heftiyê nas bikin. Pirsa me ya vê heftiyê, bajarê berxwedanê Kobanê di kîjan salê de hatiye rizgarkirin? Em ê vê pirsa xwe derbasî nava taxên Qamişlo bibin û pirsa xwe bi niştecihên wê re parve bikin. Yê ku bersiva rast nas dike jî em ê diyariyekê bidin wan. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Baş em ê cem we rûnin hinekî. Xêr. Ê merhaba ji te re. Karê xwe bidê nas bikin. Ez Kanîwar Mihemed Emîn im. Ji Qamişlo yî? Ji Qamişlo Enteriyê. Ê baş ser sera û ser çavan. Kanîwar em vê derê hûn çi karî dikin? Xwedê em karê seyara kirîn û firotina seyara dikin û em teahudata dişixulin. Belê rast e. Pirsek me heye. Erê em ê vê xelekê de ji xwe pirsek me heye em dikin. Girêdayî dîsa berxwedana Kobanê ye. Kobanê di kîjan salê de hatiye rizgarkirin? Ê êrîş ser de çêbû çend meha ma pişte rizgar bû. Kîjan salê de rizgar bû? Xeyr 2014 êrîşê bû û nefsa salê de jî rê rizgar bûne. 2000 ya bîdayeta 2015 de. Yanî tu dibê. 2014 êrîş çêkirin 2015 rizgarî bû. Cihê bawerî. Ez cihê bawer im gelekî. Çima cihê bawerî? Ez bawer im ji ber ez pê zanim ez li vir bûm ez em em şerê Kobanê şerê miletê Kurd kamil bû lo. Yanî ji ber em va çikê wilo em ji bîra nakin. Belê rast e ji xwe heke rast bê benê bersiva te rast bê em ê xelatekî jî bidin te û li diyarî bimînî. Zanî va xelatê de heye yeke gelkî erê. Ez ê xelatekî bidin te bimînî diyarî jî. Ser serê min va delîl û tu zanî ez te birane berî niha û ez gelkî me Ez gelkî kêfxweş im bi çîka te û bi vê programa te û em gelkî. Gelkî mutabaate dikin û em dixwazin ser bikeve înşeallah. Em jî spasiya te dikin ser te sax bî û em spas dikin ku wextê xwe jî ji me re veqetand û da. Ser serê ya ser çavê. Merhaba ji te re. Tezirê Çawa yî? Sax bî. Ya karê xwe bide nas kirin. Ha ayet. Aya tu ji Qamişlo yî. Ha ji Qamişlo ji Enteriyê. Enteriyê bi xwe yî. Tu çi ser Enteriyê de ji me re bêjî? Wek got bîn ma ne hewce ez çikî bêjim yanî. Giştî behsa Enteriyê dike nav dengê Enteriyê derketiye her kes behsa Enteriyê dike. Tu jî ji me re behsa Enteriyê Wek çilo yanî ez behsa bikim. Ê dibêjin me nav nav û dengê Enteriyê derketiye. Nav û dengê her derketiye yanî bi her tiştê xwe pêş ketiye. Wek çi? Wek de yanî tu çi bixwazî pêş ketiye. Ji xol ve, ji alîkariyê ve yanî ji Ji kar ve û ji hemû tiştî ve. Ê baş e rewşa karê we çi be? Walla baş e sax bê elhemdulillah. Ya dê qedexe heye hezir heye wilo tesîr Ez ji xwe li kêm e tesîr heye li ser serê feqîra yanî bes diqedê hino hino yanî ew xwe ji xwe li kêm e. Hûn heya saet çi dibînin? Heya saet sê. Li gorî biryarê hûn? A li gorî biryarê em saet sê dimênin û em dikanê xwe digirin. Ê baş e. Ayet îro yekê mijdarê ye. Roja Cîhanî ya Kobanê ya Berxwedana Kobanê. Tu ji bo vê rojê tu çi ji me re dibêjî? Ji bo vê rojê jî bêjine û em em ê çi bêjin? Hema serkeftin ji we re û ji me re jî û ji hemû bajarê Kurda re. Em jî serkeftinê ji te re dixwazin. Ayet em ê pirsekê ji te bikin. Em di bajarê Kobanê di kîjan salê de hatiye rizgarkirin? Bajarê Kobanê di sala 2003. Em xeyarat ev din te yan hewce nake? Na na xeyarat ez zanim bes nema 2015 bû 2016 bû. Ha wilo wilo. Nizanim nema ne miteekidim yanî. Birde wide ka me zêkê ji wana tu dixwaze em em bê me xeyarat ev din te? 2015. 2015. Cê bawer î? Ha cê bawer im. Û eger rast bê em ê xelatekê bidin te. Tu cem xwe jî bîranîn bihêlî. Xwe ke ne rast bê jî ew nadin te. Ser serê. Beriya wê tu tişkî dibêjî? Na saet xweş tistê we sax bê. Tistê hemû heval e. Wey tu sax bê. Em jî spasiya te dikin ku te wextê xwe da me û tistê te sax bê. Saet xweş heval. Ser çiya. Merheba ji we re. Çawa ne? Em hinekî ji wextê we bibin. Ser çava. Karê xwe bidê naskirin. Ez Mihemed Şerîf bavê Tehsîn im. Tu ji xelkê Qamişlo yî? A, ji Qena Swês im. Ê baş e. Karê ji me binkî behsa Qena Swês bikî. Qena Swês weke çi ye? Dibe hare kevn e wilo daxe kevn e. Welleh ne kevna kevna yanî ku tu dikarî bêjî ji heftê ji heştê dor heştê wa de ava bû. Ene wela berî heştê wa de. Hûn wê çaxê li vir bûn yan? Dor 70 80 wa de. Hûn wê çaxê li vir bûn yan? Ne ewla ava bûyî no ez 70 80 de ez hatime vir. Hingî ava bû. Wê çaxê hatibû avakirin. A hingî ava bû hin hindik yanî ya. Weke çend malek ez ji Qenesûsê pişt Cisir im. A belê. Û hûn hatin vê derê ji ber yanî. Em hatin ji Mabedê em hatine vê derê. A ji gelekê hatine vê derê. Ehlê me li vir bûn, amê min û ew niha li vê derê bûn. Ê baş e. Îro yekê mijdarê ye, Roja Cîhanî ya Kobanê. Bi erebî jê dibêjin Yewm el Alemî li Musanedet Kobanê. Erê ji bo vê rojê tu çi zanî, tu çi ji ber bêjî? Wellehî ma î ma ez dibêjim em şebê Kurd şebkî mezlûm in. Yanî heçiya tê tehdariyê li me dike û xwe gotiye em şebkî bindest in û Kobanê te dît ji Kobanê kirin, DAIŞ hat çawa çêkirin. Û niha va meselen Efrîn girtine û Girê Spî girtine û yanî Tirk ji werê wê Qamişlo jî bistêne wê herê Dêrikê jî bistêne yanî dibêjê naxwaze ji roja roja dibêjê. Tirk dibêjin konekî Kurda li ku dê çêbê em didê wî konê Kurdan e li serê çiyakî çêbê em naxwazin. Yanî tişta em zanin ev e. Tu gotî neyarê me çar neyarê me hene. Wê çaxê di êrîşa Kobanê de xwedê got yanî dema berxwedana Kobanê de xwedê got DAIŞ'ê êrîş kirî. Hûn wê çaxê li vir bûn bi çi rengê we dişopand, we çawa didît? Walla min gît Qamişlo bûn. Me nexweş bû, me aciz bûn, me tiştek destê me, me nikarîbûn tiştekî bikin. Yanî gelkî gelkî tesîr Kurda bû bi vî rengê hene yanî em naxwazin. Em dixwazin Kurd jî bikine heqê xwe weka weka ey şuûb lo. Şuûbê Ereb heye, Firs heye, Tirk heye, yê ji te re bêjim yê Ewropî hene hemû gane heqê xwe ile kî mane. Şe'bê me yê Kurd maye bindest û alem heqê wa dixwe, milet heqê vî şe'bî dixwin em dixwazin em ji bindest de derkevin. Em ê pirsekê bikin. Yanî di vê xelekê de pirsek me heye û em ê ji we bikin. Kobanê di kîjan salê de hatiye rizgarkirin? Hatiye piştî yanî piştî Rizgarbûna wê piştî ku DAIŞ jê jê derket. Ha. Wellahî ev çend sal çêbûn ez bi dibit tarîxa wê nizanim, dîroka wê ne ez nizanim. Weka dibêjim ya 5 sal teqrîben çêbûn. Em ê em ê hinek xeyarata bidin te û yekê ji wa bêje. 2013, 2014, 2015, 2016 kîjan rast e? Ez dibêjim 2014 bû. 2014 de rizgar bû yan êrîş bû? Ê? Êrîş bû yan rizgar bû? 2015 de rizgar bû. Ha, êrîş 2014 de. Te xwe got te got 5 sal in. Ewlu ha. Yani tu cê bawerî, tu cê bawerî. Ewlu ha. Ez neşaş bûm. Tamam ji xwe eger rast e em ê xelatekê diyarî te jî bikin. Bimîne bîranîn jî cem te. Ê beriya beriya ku em dawî bikin tu tişkî dibêjî? Xwedê me ez dixwazim weke gotî daxwaza me û weke gotî em em jî dixwazin em bigine mafê xwe şebê me yê Kurd. Û înşallah li vê dê jî meselen li Sûrî jî em dixwazin weke gotî em naxwazin yanî serxwebûneke em dixwazin îdareke zatî bike bidine me biwafqên ser dewlet. Weke gotî Sûrî jî biwafqênî ser îdareke zatî em dixwazin û em ji weke beşera em em weke alemê em daxwaziya me. Ê baş e em jî spa em jî spasiya te dikin ku te ne ji wextê xwe da me û destê we sax bê. Ji me got eger bersiva we rast be em ê diyarîkê jî Erê mamosta serçavê. Ê de baş gelek spas. Em xweş. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Çawa yî? Saxbî. Tu ji Qamişloyî? Ez ji Qamişlo me ji gundê Enteriyê. Vay ser seraf ser çava. Nexwe tu ji Enteriyê ji me re ser Enteriyê biştexle. Ê tamam kirim kir. Hema ji me behsa Enteriyê bike çi heye, taybetmendiyê çi ne. Yani bi nav û deng bûye. Ji me re li hûn behsa wê bike. Enterî gundekî kevn e. Dîroka wê zêdeyî 400 salî ye. Yani ê ku nişteciyê Enteriyê ê kevn heta 400 salî dibêjin em ji vê dê ne. Berî Qamişlo ava ye. Gund bû niha bûye taq ji ê Qamişlo. Ew Kurdê resen di Enteriyê de ne. Mêrxas in, mêvanperwer in, bi mêraniya xwe têne naskirin. Civakî ne, ji bo mêvana yanî geleka pêşwazî dikin wa dihewênin. Wekî dî ji welatparêz in jî. Di meseleyê welatparêziyê de jî qehremanê wan hene. Şehîdê ê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ê ku ji Enteriyê hema ji gundê Enteriyê bi tenê belkî 130 şehîdê wê heye û du car sê car ewro jî şoreşgerê wê jî hene. Wekî dî gundekî eşairiyê jî belkî hemû partiyê Kurdî jî tê de hene û tiştekî wilo xîlafê wilo nînin yanî civakeke resenê Kurdî ye wilo besît in. Ev ev Enterî ev in. Tu ji yanî wilo kesayetnî wilo navdarê ku ji Enteriyê derketine wilo tu tu yanî tu bêjê bê bi nav û deng bûne di Enteriyê de kesek wilo heye? Ça weke yanî. Yanî kes nê mesela wilo navdar a ku bêjin talê huner, hunerî, şoreşgerî be. A Seîd Yûsif emîrê biziq ê Kurdistan ê ê dinyayê ew ji Enteriyê ye. Mihemedê Kinê ê di Kurdistanê de kema ê li kemaçê dixê herî baş ew e. Na efwen birayê wî Hecî Mûsa, Mûsayê Kinê ew yekî navdar ser Mustafa Kursanê naskiriya kemaça xwe û û Mihemedê Kinê jî hê sax e, mala wî hê li Enteliyê ye. Ew jî yanî di meseleyê fen û wa de li herî pêş e. Selah Resûl jî ji Enteliyê ye ê Zaxuranî ew jî mutribekî Kurd e. Navûdenga qehremanî Enteriyê jî hene. Şehîdê yekemîn ê Rojavayê Kurdistanê belkî Şehîd Reşo ye ji Enteriyê kurê Hecî Hemîd. Wekî dî textorê wê hene, muhendisê wê hene. Yanî her reng tê de hene. Dê belê heval Şerîf niha wek îro yekê mijdarê ye. Roja Cîhanî ya Piştgiriya Berxwedana Kobanê re. Ji bo vê rojê dikarî tu çi tu çi ji me re bêjî? Walla ji xwe di wir de jî enterî hebûn, di Kobanê de jî enterî hebûn. Yanî ji xwe îro em we pîroz dikin li qenata we jî û li hemû gelê Kurdistanê ku îro roja yekê Yekê mijdarê. Mijdarê aha. Ya piştgirî bi Kobanê re bûne tişkî wilo bû. Tabûrê ji Enteriyê jî ê ku di şerê Kobanê de muşareke kirin hebûn. Yanî bi deha xortê Enteriyê ê ku di Kobanê de ê li ber xwe dan ê ku şehîd jî ketin û ê hê jî li ber xwe didin. Yanî keda gundê vê Enteriyê di Kobanê de jî heye û di serê Kaniyê de jî heye û yanî şorşa Rojava tevahî de heye. Ji ber wê bi nav û deng bûye ya Enterî? Ne ji bo wê yanî ji berê de Enterî cihê fen bû, cihê mozîkê bû, cihê qehremantiyê bû. Meselen yek ji birayê Selah Resûl di bêjnê de Betlê Enteriyê Mihemed Emîn ji Hilêliyê dibê Betlê Enteriyê ji Hilêliyê ye na mala wî bi mêraniya xwe di Enteriyê de naskirî bû. Ji bo çû Hilêliyê jî dibêjin Betlê Enteriyê. Wekî dî mitribê ê ku li dora bajarê Qamişlo ji gunda dihatin li Enteriyê fen muzîk digirtin. Ji mala kinê wa ji yanî ji va kesê navdar ê di vir de û di qehremantiya xwe de jî ev ê taxê derdora Enteriyê hemû xwe li tabûra Enteriyê digirt û belkî yekemîn tabûr belkî di Rojava de ya ku çêbû ji Enteriyê çêbû û ciwanê şoreşgerê ji Enteriyê derketin û ê ê 2012 de ew meşeke dirêj hebû ê qasdê Xweseriya Demokrat digotin ewa ji Berkevirê heta Bi gora Şehîd Xebat Dêrik ya Şehîd Rustem Cûdî heta ya Şehîd Xebat Dêrik 200 kîlometr ciwanê me meşîn bêhtirî wa xortê Enteriyê bûn dûr de jî muşareke kirin. Ew qasdê Xweseriya Demokrat bûn gotin. Belê rast e. Em ê pirsek me heye, em ê wê pirsê jî bikin. Berxwedana Kobanê Yanî di kîjan di kîjan salê de bajarê Kobanê rizgar bûye? Yanî berxwedana Kobanê di kîjan salê de giya serkeftinê? Niha Basîba ez jî yek ji kesê Enteriyê ji xwe di sê tebaxa 2014 de DAIŞ kete Şingalê de. Û hema DAIŞ ji wê dê û berê xwe da Kobanê yanî 2014 da şerê Kobanê dest pê kir û xortê Enteriyê li him li Şingalê jî bûn him li Kobanê jî bûn. Ez jî yek weka nişteciyê Enteriyê di heştê tebaxê de 2014 ez li Şingalê bûm. Ez bi xwe jî Ez li wê dê bûm, bes êma em weke medenî, sivîl, em çûn ji bo veguhestina ê koçberê Şingalê em wan bidina kampa Nîroz ya li Dêrikê. Ez jî yanî me muşareket wir de jî me kir weke kesekî sivîl. Wekî dî ciwanê me, xortê me, zarokê me muşareke him di Cez'a de şer bû, him li Şingalê şer bû, him li Kobanê şer bû. 2014 de bû. Em vegerin pirsa xwe me got Kobanê di kîjan salê de rizgar bû? 2015 de. 2015 de. Ya dawî. PA a. Yani poştê bîra de gorî vaga yê ku dibêje. A 2015 de. Yani ciyê bawerî. Waga rast bêjî em ê jî diyariyekê bidin te. Em ê xelatekê bidin te ji bo bimînê bîranî cem te. Û wekî dî dawî de çikî dibêjî? Em serkeftinê ji we dixwazin. Em serkeftinê ji te dixwazim. Spasiya te din gotenek ji wextê xwe jî ji me re veqetan. Wala birê min li hilbijartina ye. Hilbijartinê me yê. Te dereng naxin ji xwe ji bo vê û spasiya te dikim. Hadi merhaba ji te re. Oy merheba ser çava ahli û sehla. Çawa yî? Oy sax bin Rabbî wela elhamdulillah. Ka karê xwe bidî naskirin. Wela ez ciya mezlûm û delîlêm li heramê selûnên em ji aliyê Enteriyê ne. Ê baş e sera û ser çava. Ji ber ku hûn ji Enteriyê ne û ji vê herêmê hûn dikarin îro ji me re behsa hem herêmê bikin û hem behsa yanî rewşê jî bikin giştî. Ê bi xwedî giştî rewşa Enteriyê gelekî xweş e. Yanî ji berê ve dibêjin bê Enterî kelha berxwedanê ye. Gelekî li ber xwe dan û şehîdê me jî hene û şoreşgerê me jî zehf hene. Yanî hê destpêka ku partî dakete Rojava Enteriyê li ber xwe da, Enterî tevlî bû. Yanî rojayîna em gelkî em spasiya wa dikin. Em gelkî ji wa razî ne kesê ku canê xwe da û kesê ku niha li ber xwe didin. Em em gelkî ji wa xweş in ji wa razî ne. Edî tu çi karî dikî? Xwedê niha em çi kar tê ser pişta me em dikin. Yanî min her vê fetrê em ji xwe rûniştime piçikî ez tehban im ne gelekî. Û li me karê em yekîtiya star bûn, em kongra star de bûn, em lijna sulhê de yanî karê ku dane ber me me pêk danî. Hinek gelo tecrûba xwe yê karî ku we dikir yanî taybet aliyê jinê de we di behsa komîta silhê jî kir. Dikarî nigî ji me re li we behsê bikî? Ê xwedê komîta silhê jî yanî ji tiştê heqê min diştexilin û mesela ku pîrekê neheq bê em wê neheq dikin. Wexta ku heqê wê hebe em heqê wê ne pêk tênin û em naxwazin yanî jinê me bikevine şaşîtiya de jî. Heta zilmê li zilam jî bikin, zilam jî gelekî wilo gelek yek zilmê lê bike jî ne baş e ha. Yanî hûn di navbera her du de dizek. Ya ez hakim ya sêdî yanî ez jin im jî ez pişta jinê nagirim. Yanî jinê baş jî hene û ê xirab jî hene û nefsê jî zilam jî wilo ne. Ji ew jî ê xirab jî hene ê ne ne xirab jî hene. Ê baş e. Ji bo Kobanê niha îro roja roja cîhanî ya Kobanê yekê mijdarê ye. Ji bo Kobanê berxwedaniya Kobanê tu dikarî çi ji me re bêjî? Taybet wek rola jinê di Kobanê de çilo bû? Ê welah Kobanê Kobanê jî li ber xwe da gelekî maselan zilm dît. Jina ku karîbû rahişte sileh û tev tevlî refê YPK û YPJ'ê wana kê bûn û li ber xwe dan heta ku welatê xwe rizgar kirin, bajarê xwe rizgar kirin. Yanî ev qeweta wana kê gerek ti carî em ji bîra nekin. Keda wana kê nayê winda kirin. Ji ber ku bajarê xwe rizgar kirin bi qeweta jinê û û xorta û û xitiyara û hemû kesî yanî her kesî li ber xwe da. Yanî her kes tevlî berxwedanê bû û rizgar kirin. Û rizgar kirin û elhemdulillah yanî em gelkî serbilind in ji wan a kê û înşallah em jî çi devera ku wilo bindest bibê em ê rizgar bikin. Tamam ya dê em ê pirsekê bikin dîsa girêdayî bi Kobanê ye. Û helbet gerek bersiva wê rast zanibê. Bajarê Kobanê piştî berxwedanê di kîjan salê de hat rizgarkirin? Sala 2015 de hate rizgarkirin. 2015 a rizgar. Di wê çaxê de we bi çi rengî li Kobanê dinêrî? Çi nêrî? Weke yek bûkeke xwe çêkê û dawetekî çêkê. Bû weke bûkekî di bajarê di Rojava de. Yanî em gelekî kêfxweş bûne. Ê baş ya dê heger ji xwe hûn dibêjin 2015 û li gorî agahiyê hûn dibêjin jî hûn jê bawer in. Heger rast be em ê diyarîkê bidin we, xelatekê em ê bidin we. Wala em spasiya we dikin, spasiya Qenata Stêr TV dikin û çi kesê xebatkarê ku tê de û çi kesê ku li ber xwe bidê di vî welatî de em spasiya we dikin. Belê hadi em jî spasiya te dikin ku tu ji wextê xwe da me û destê te sax be. Wê ser çavê me ser çavê. Yanî war ji xwe bersiva te rast bû. Yanî 2014 êrîş kirine û 2015 de rizgar bû. Ji bo wê jî em jî xelata xwe diyarî te dikin û em jî spasiya te dikin pîroz bê xelata te. Tişkî dibêje bi dawî. Na wela dibêjim saeta we xweş û ev programa em em te nû çê jî kiriye em mutabeayê dikin û em dixwazin hûn serbikevin û saeta we xweş. Belê bersiva te rast dibû. Rast e 2014 de êrîşî wê kirin 2015 de hat rizgarkirin. Ji bo wê jî em jî xelateke diyarî te dikin û em dibêjin pîroz bê xelata me te. Ti tişkî dibêje belê. Xwedê ez spasiya we dikim gelekî û ser vê xwe gotî vê vê tevgera hûn dikin û vê mesela em spasiya hevala dikin ku em parastin îro ji ji va zalimê DAIŞ û ji ji va ji neyarê me û ji însanê ku ku didê me em parastin heta niha em gelek spasiya we dikin û spasiya te jî dikim. Em jî spasiya te dikin ku te wextê xwe da. Destê we sax bî kerem. Sê mamosta gelek spas. Wey saet xweş xatirê we. Belê eva Şerîf ji xwe bersiva te rast bû. 2015 de Kobanê hat rizgarkirin. Ji bo wê jî em xelatekê diyarî te dikin. Wî saeta te xweş Kobanê ye. Belê gelek spas dizê te sax bî. Ev xelata herî biha ev a. Saeta we xweş. Ser çavê. Û ji bo wî serkeftinê dixwazin. Sax bê te her hebî. Ew ê dilê me de bî. Û hûn jî hûn ê. Sax bê te her hebî. Sax bê. Tu bi xêr biçî. Saet xweş. Sax bê. Ser çavê. E tamam ya dê ji xwe rasta 2015 de Kobanê hat rizgarkirin. Bersiva we rast bû û em jî gorî wê em xelatekê diyarî we dikin. Em jî spasiya we dikin. Û ev pirtûk li ser berxwedana Kobanê, ser şehîdê Kobanê ye. Ji bo wê jî di vê roja pîroz em em diyarî we dikin. Kerem ke. Em kêfxweş dibin. Ê de baş e. Em jî spasiya we dikin ku hinek wextê xwe da me û destê we sax be. Oy ser çavê me. De baş e. Xatirê we. Xatirê we. Temaşevanên hêja, berxwedana dîrokî ya Kobanê îro mijara xeleka me bû. Bi pirsa di kîjan salê de Kobanê hatiye rizgarkirin, em di nava tax û kolanên bajarê Qamişlo de geriyan. Belê, berxwedana dîrokî ya Kobanê di dema êrîşên DAIŞ'ê li ser vî bajarî de dest pê kiriye. Di sala 2014 de dest pê kiriye, di sala 2015 de li ser destê şervanên Kurd, Ereb, Siryan, Çerkes û hemû pêkhateyên herêmê, her wiha ji şervanên ku ji her çar parçeyên Kurdistanê û ji tevahiya cîhanê ku li ser vê xakê kom bûne, hat rizgarkirin. Hemî xelkên vî bajarî ji ber ku ew rew jiyan kiribûn, bersiva rast dizanîbûn. Li gorî wê jî kesê ku bersiva rast zanîbû me pirtûkek derbarê vê berxwedanê de me diyarî wa kir. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî xelekek nû di heftiya bê de bimînin li bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.